Careke din girjî û alozî di navbeyna Rêveberiya Xweseriya Şingal û artêşa Iraqê li dijî derêxistina hêzên Asayîşa Êzdixan ji nava Şingalê de durist bûn. Spêdeya evro dema beşeke endamên Rêveberiya Xweseriya Şingal dixwestin derbasî nava Şingalê bin ji bo encamdana xwepêşandaneke nerazîbûnê li dijî biryara artêşa Iraqê û derêxistina hêzên Asayîşê ji nava wê qezayê lê li zalgeha Gur'izêr ji aliyê artêşa Iraqê ve rêgirî ji endamên Rêveberiya Xweseriya Şingalê hate girtin ku derbasî nava Şingalê bibin û alozî di navbeyna herdu aliyan de durist bûn. Piştî borina nêzî demjimêrekê ji gurjî û aloziyan di navbeyna herdu aliyan de, artêşa Iraqê rê bi endamên Rêveberiya Xweserî da ke derbasî nava Şingalê bibin û xwepêşandana xwe li dar xistin. Piştî temabûna xwepêşandanê herdu aliyên artêşa Iraq û Rêveberiya Xweserî civiyan û ji Rêveberiya Xweserî hate xwestin ke hêzên asayîşê ji nava Şingalê derbêxin. Eqîd Cebar Fermandeyê Asayîşa Niştimanî ya Iraqê bo NRT ragihand, di niha de hevdîtin û diyalog di navbeyna wan û Rêveberiya Xweseriya Şingalê de berdewam in û di demeke nêz de ew hêz dê ji nava Şingalê derkeve. Ji aliyekî din ve berpirsekî Asayîşa Êzdixan ke nedixwest navê xwe diyar bike bo NRT ragihand, ew amade nînin cihên xwe vala bikin û dê berdewam bin li ser parastina gund û deverên Şingalê. Careyekê nîne girjî û alozî di navbeyna artêşa Iraqê û Rêveberiya Xweseriya Şingalê li ser derêxistina hêzên wan durist dibin. Hevdem ev yek piştî wê yekêtî ke Herêm û Bexda bo asayîkirina rewşa Şingal û derêxistina hêzên neyasayî ji sinûrê wê qezayê rêkeftibûn û di pêngava yekama rêkeftinê de Beşeke wan hêzan nava Şingalê vala kiribûn, lê Asayîşa Êzdixan ku hejmara wan nêzî 700 şervanî ye û ser bi Encumena Xweseriya Şingalê ve ne, heya niha baregehên xwe radestî artêşa Iraqê nekirîne û di nava gund û komalgehên Şingalê de mayîne. Nezîr Şingalî, NRT, Şingal.